Belkî hûn meraq bikin ev Arwa Dîmona 43 salî kî ye? Ka hinekî nas bikin, min search kir, tiştên xerîb û ecêb derketin. Rast e ew li Amerîka li bajarê Boston ji dayik bûye, rojnamevaneke Amerîkî ye, lê dayika wê Kurd e, ne tenê Kurd e. Dayika wê keça serokwezîrê berê yê Sûrî Muhsin Berazî ye ku ji Kurdên Hema ye, lê bi eslê xwe ji eşîreta Berazan e ya Kobanî. Bapîrê Arwa serokwezîrê Sûrî yê berê Muhsin Berazî di sala 1949 de serokwezîrê Sûrî bû. Di heman salê de jî di encama derbeyeke eskerî de ji aliyê Samî Hennawî ve jî serê sibê zû di 1949 de hatibû îdamkirin. Ev dîmenên Arwa Dîmon in di dema romala şer de çi li Idlibê çi jî li Sûriyê û li Iraqê di şerê li êrişî di şerê li dijî rêkxistina DAIŞ'ê de ku ev rojnamevana Amerîkî lê bi esil Kurd gelek caran jiyana wê derketibû xeterê jî gelek caran jî ji mirinê rizgar bûbû. Ev hinek dîmenên wê ne ku di dema romalkirina şer de girtine û di televîzyona Amerîkî CNN de belav dibin.